Abdullah Öcalan nêrxandina xwe de destnîşan kir ku divê pêvajoya hiqûqî û qanûnî were destpêkirin, divê rûpelek nipînû were vekirin ji destê kî çi tê bila bike. Şandeya Dem Partiya İmraliyê derbarê hevdîtina Abdullah Öcalan re daxuyaniyeke nivîskî belav kir. Şandeyê nîrxandina ku di hevdîtinê de Abdullah Öcalan ji bo ku biraya giştî re were parvekirin, parvekir û ev nîrxandin kir. Biryardariya me ya li pişt rihê gavavêtina banga 27 Sibatê o çareserkirina pirsgira xuşk û obiratiyê ku di nav hiqûqê de were çareserkirin berdewam dike. Em di arefeya vê yekê de ne tifaq û yekîtiya dîrokiya Kurd û Tirk a ku li Anatolyayê heqeta dîrokiye û ku di hemû qonaxan de ji hev qut nebûye li ser zemîna hiqûqî xurt bikin. Heqeta eger tu Kurdan ji Türkan bikî, Kurd namînin, eger tu Kurdan qut bikî, Türk namînin, pêşxistina jiyana hevpar û hiqûqa wekeviyê bi me dide ferskirin. Dema ku divê hesasiyeteke beramberî hev were çaverêkirin ku zemînek qanûnî pêk were hatiye. Ez bi sebrê li bêndê me ku ev rê were vekirin. Ev yek firsendek dîrokiye, ez di hişmendiya vê yekê de me. Divê bi hesab û nêzîkatiyên biçûk, teng û ku xizmetê ji siber rojê re nake were terk kirin. Em hemû bi hev re jiyana hevpar ava bikin li Meclisa Mezin ya Tirkiye Komisyona ku hatibû avakirin raporek hevpar amade kir. Di rapora ku hatibû amadekirin de jî divê pêvajoya hiqûqî û qanûnî were destpêkirin. Divê pevçûn û çek bi temamî ji dewrê bêderxistin, divê rûpelên nipînû werin vekirin. Ji destê kî çi hat divê bike. Tifaqa Kurd û Türk li Anatolyê hîmê bingehîn ê siberojê ye. Di her gav avêtine de divê em çanda vê axê esas bigirin. Bi serarastkirina qanûnî divê ev tifaq bi awayekî mayînde bigihêje mîsogeriya hukukî û di komarek demokratîk de jiyanek bi hev re ya azad û wekhev pêkan e. Divê hiqûqa negatîv veguhere hiqûqa pozîtîv. Ji bo avakirina jiyanek hevpar, wekhevî û adaletê rûpelek nipînû ji bo bêvekirin dîrok firsendeke pêşkeşî me dike. Baweriya min pê heye ku em ê vê firsendê bi hev re binirxînin. Şandeyê di dawiyê de diyar kir ku ew jî weke şande daxuyaniya Abdullah Öcalan dîrokî dibînin û di serî de Meclisa Mezin ya Tirkiye bang li her kesî kir ku zûtirîn dem de gavên qanûnî bavêjin.